دانوستاندنین جنیفه یا دانوستاندنین پیداکرنا چارەسەریەکی سیاسی بۆ رەوشا لە سووریێ ئیرۆ دەی 4 ڕۆژ لە سەروان دەرباز ببە لێ تانەها تە ئەنجامین بەرچاو جوان دانوستاندنان ڕوونەدایە لەسەر vê mijarê rikberiya Sûrî ya gojiberiya destpêkirina wan hevdîtinan banglîşandeyê navnetewî bo Sûriyê Stîvan de Mistura kiribû got danûstandinên rasterast li gel şanda rejîmê bikin. Da yekser guhertina siyasî li Sûriyê gotûbêj bikin û darê li hember binpêkirinên rejîmê û bûbelatên wê dermafê gelê Sûriyê de rawestînin. Lê û li gorî tê pêşbînkirin ne tenê Stîvan de Mistura bêhêviye ji encamên danûstandinên Cinêfê wekî goberiya niha ragihandibû. Lêbelê rêkberiya Sûrî jî bi guman e got ew û rejîm bi hev re bigihêjin encamekê. Li vê barê û li ser nerîna rêkberiyê li ser encamên Cinêfê endamê Kurdistan da rêkberiyê de bo danûstandinên Cinêfê Fuad Alîko di hevdîtinek taybet de li gel Orient News got. بێگومان ئەمێ نەباوەرم گەمێ بە ئەنجامەکێ دەرکەون ئەم و ڕێژیمێش بەر ڕێژیم دزانێ و گوهرتنە سیاسی ینی سووریەک نەبێ ئاواکردن و ئەولۆ نابینن ئەو سووریا ڕێژیم ئەنها دەبینێ ئەو ئێگب سەرکەتی عسکەریەن وەک دەبێ شرووتێ خوا ئیژا فەرد بکە و نەڕینا خوا فەرد بکە و ئەڤیا لە جەمە نایە قبولکردن. ئەم نزانن ئەگەر ئەم vê gavê derbas nekin bêguman ew ê mufawedات têkevin astengek gelekî teng dê. Di heman demê de şandeyê Orient News bo Cinêfê got got wî belgeyek bidizî ya got şandeyê navnetewî bo Sûriyê Stîvan de Mistura radestî şanda rêkberiyê kiribû bi dest xist û eşkere kir got di naveroka wê belgeyê de hatiye got tîmên kar danûstandinên Cinêfê de dê mijarên deselatdariyê destûr û hilbijartinan li Sûriyê di dema niha de gotûbêj bikin. Lê mijara guhertina siyasî li wê welatî dê bo demeke din bê paşxistin.